ما چ زێنەکم هەوار و قیرین حەمەدێ موسێ خەلیفاتەیە نورەدین ji bo Xwedê serê xweraka Osman Nesreddîn bûye nûnerê me Kurdan Mezlûm hey şêrê yekîtiya xwendevana Aldar bûye nûner şivanê berx û berana Çûne hemêmîn bêfedî û şerm Mixabin digerin li ciyê germ Berê gotineyê fedî dike meriye Dijmin ji mêj de wejme kiriye Çerk gobêrîk vala divîjî pera Bi erzanî difiroşin bav û bira Biriya xwe de serdanekê bidine qerdaha Ji me re bînin pastê quraha Fatîhayekê li gel gorê bixwînin Îşev xwedber hafiz de ramedînin Şêranmeha xwe bikin li Qasîûn Di canî bi ser me de neyên me doz navê Şêranmeha xwe bikin li Qasîûn Di canî bi ser me de neyên me doz navê Hey pûş û qilçixê li ber avê Hêviya me maya wê şoreşvan Godengê me bigînin tevaya cîhan Godengê me bigînin tevaya cîhan